لامریکای ji ber sedema pandemiyê divan rojan da zêdebûna enflasyonê xwe baweyekî eşkere nişan dide. Bi taybetî jî enflasyon xwe di bihaya trembêl, benzîn û berhemên marketan da diyar dike. Bêguman ev jî bandorê datîne ser berîka welatiyan. Wek mînak, li bajarê New Yorkê salek berê galoneke benzînê $2.40 bû. Li îro bûye $3.48. Gas prices are insane. Basically, Bihayê panzînê tiştekê nenormal e, bi taybetî ji bo karkerên pêtiviyawan bi otomobîlan heye. Ne ji bo kesên ku heftiyê carekê otomobîlê dihajûn. Ev bihabûn zirarek mezin digihîne şûferên taksiyan û otomobîlên barhelgir. Otomobîla min bi 23 galonên panzînê tijî dibe. Berî salekê bi $6 tijî dibû. Niha bi $9 e. Ev cudahiyek mezin e. Wekî ku tê zanîn ji ber sedema pandemiyê di bazarên trembêlan da jî pirsgirêk hene. Ango ji ber sedema bihabûna trembêlan firotin zêde tune ye. Bêguman bi sedema koronayê bihayê otomobîlan bilind bûye û gelek kes otomobîlên nû nakirin. Xelek dixwazin otomobîlên erzan bikirin û karê xwe pê birêve bibin, heta ku aborî baş dibe. Welatiyên New Yorkê jî dibêjin li gor salek berê dema ku diçin marketan ji bo eynî tiştan zêdetir pere xerc dikin. Oh yeah, everything is. Her tişt li gor berê bihatir e. Bi taybetî jî ji bo hin tiştan zêdetir pere xerc dikim. Di marketan da pirsgirêk ne tenê bihabûn e. Her wiha hin caran her tişt jî nayê dîtin. Prices are definitely higher. Bêguman bihabûn zêde bûye. Ez pir caran tiştên ku di marketê de hez dikim bikirim dibînim, lê her tiştî nabînim. Ez dibînim ku hin refên marketan wek berê tijî nînin. Ji ber wan sedemên naborî û welatî gazincan dikin. Lê di aliyê din da jî xebatkarên marketan dibêjin ev pirsgirêk ne ji wan e. Well, two things you can't find what you're looking for, and Di marketan de dû pirsgirêk hene. Yek hûn nikarin her tiştî hûn dixwazin bibînin ya duê jî bihabûn e. Hin caran heftiyê carekê bihabûn heye. Ev hemû ji sedema pandemiyê ye. Hin caran jî bikirin bazarê me pisyar dikin dema tiştekî nebînin. Nizanim ew nûçeyan dişopînin yan ne? Lê rewş ev heye. Li gor agahiyên Rezerva Federal ango li gor Fedê enflasyona salene ya Amerîkayê ji sedî heft e. Ev jî di nav 40 salên davî da rêjeya herî bilind e. Sinan Tunçdemîr, Dengê Amerîka, New York.